Wekî din te çi anî dixwazin hin tişta cî. Ew lewheke taqa şemsiyê. Şewqa rojê li kîja alî bêhtir be li gorî wê çi. Li gorî wê tê zivirandin. Belê û kehrebê dide. Kehrebê ku te têl pê ve westan kehrebê jî bide. Belê. Li gorî wêna tîrêjên rojê li ku xurt dibin. Berê xwe taqa şemsiyê li gorî rojê çêwtê. Belê niha niha her kesê ku di malbata de danî di nav taxa de cîgî sabit e. Erê ne. Lê me ev na rok herê ku berê xwe bidê wir. Wê li gorî wê here were. Em karin wê jî em karin wê jî çawa çêkiriye wêna. Ew jî ez kehrebê ji wê de dimî de. Niha ji halê xwe wê berê xwe bidê şewqa rojê li ku dirê li vê dirê bêhtir be ji xwe ya stûdyoyê wê berê xwe bidê. Hereke hinekî li stûdyo ji xwe bijoktor in bijoktor kî jê xurt bê berê xwe bidê wir. Em bêjin şewqa stûdyoyê ne weke ya ji derveyê jî niha hereke hinekî kêm e. Ber şewqa rojê bêhtir xweşik kar dike. Belê. Niha wek bînê şewqa stûdyo xuya dike li wî alî bêhtir e berê xwe bidê wî alî. Li ku dirê xurt bê li wir ê bisekinê? Cihê ku li ku dirê xurt bê li wê dê bisekinê. Xuya dike şewqa rojê li wir bêhtir e li wir sekinê. Û dema ku rok bimeşê jî yê pê re bimeşê careke din. Heta êvarî heta rok here. Ewa ew bêjin selek ez balêke zekiye. Yani ji bêdila misê xwe dinê dirakin ev tê tenê nîzîkî bikê devê xwe vekirê. Dikarim biceribîn. Tu nîzîk dikê? Em vê dên me wê dê ji bo em karibin wê kar bin. Ev tiştek heye bixine de em ê bê Tu tiştekî nêzîk kiriye ji halê xwe devê xwe vekî. Sê sanî ket binê şire devê xwe digire. Tu tiştekî nêzîk kir. Ev jî dîzaynê min ji kartonê çêkir. Demê pêş de zehê jî pêş bixwim. Heta tabê 3D û tiştê lo pêşketî zibên. Li gorî amûrên destê te de tu Gorî ku tiştê peyda dibe çê dikim. Li gorî erê, li gorî derfetan te hewl didê çêkê. Niha ew na jî bi rastî pir xweş e. Gaveke pir xweş e. Got çê destê xwe belav jî bê a. Rast. Tiştek paqij e jî niha hewce destê xwe bidî de û ji halê xwe de bixwe wekî. Belê te çi tê de bi kar anî da ku bigî vê Dîzaynê em ji kartonê çêkir. Sêrvo em kar anî ji bo devê vekê bigirê. Ultrasonîk ev ê pêşiya wê sensora mesafetê dihesibêne ku wexta te destê xwe dêne pêşiyê devê xwe divekê. Niha em karibe serê xwe dikiriya û Arduino tê de bi kar anî.